Selam aleykum. Aleykum selam. Emra me cirib divin dibûma çêkî bo ticareta bi sîkî firoştin. Bila ser çavahî gelek bi xêr hatin ez bo çi çêkim? Bira me kovul zû kiçka ew diray. Ewa porê te biqedîne jî. Bira teqwa Xwedê bikin pantaronê kiçka heram e çêkin. Bira heke tu vê şûrî nekirî yê teyên vê şûrî bikin. Bira dikonê sîkê hene gele bo şûra dikin. Bira ma mişûre biyê sîkê ez ê porê xwe helal kim mişûre vana nîne wekî ayeta Qur'anê jî dibêjit. Kullu nefsîn bîma kesebet rehîne. Bira te bo porê jê bes bo me çêke. Razîbîna Xwedê bo min çêtir e ji van pora. Bawer ke bira te rizqe ji destê xwe kir. Bira dê bo me çêke tu xwe feqirî bi xwe şûr ke. Ew kesê teqwa Xwedê bike dê Xwedê rizqê wî dit wekî Qur'anê jî dihatî. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Bira ew tacirê kovê kiçka tîne sîkê ew jî şirîkê vê gunehê ne. Bira her kesê harîkariyê di vî şûlî de bike ew jî şirîkê vê gunehê ye. Em vê şûrî nekin çêtir e. Wekî ayeta Qur'anê jî dibêjin. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Silman ev şûre heram em diçim xwe bacan firoş. Rastî xwe şûre. Baba para xwe bidine bacan. Dişta razî bit. Ez jî razî bitim.